Lê parêzgeha Dihukê welatî dibêjin em digel referandûmê ne ji ber ku mafekî rewayê gelê Kurd e. Her wisa beşekê dijî diyar dikin berî referandûm bihête ragihandin fere hindek ji wan kêşeyên nûkeheyên bihêne çareserkirin. Beriya çend rojan û bi piraniya layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê dê gel Berêz Mesûd Barzanî kom bûbûn. Danûstandin li ser pirsa referandûmê hatibû kirin. Di kombûnê de û bi piraniya wan layenên beşdarîkirî deng li ser wê çendê da ku li 25 Eylûla sala 2017 bibîte roja referandûmê. Di nûke jî de behs behsê referandûmê ye û bi piraniya nîşandana xelkê parêzgeha Duhokê ku bi şêwê dûbeşbûnê lê diyar dibît. Hindek dibêjin deng li ser referandûmê dideyn, çunkî ji mêje were em Kurd qurbaniyê dideyn bo rojeka mîna serbexwebûnê. Beşekî dî jî ji welatiyan bi referandûm û serbexwebûnê di nîgeran in û diyar dikin di niha de nebûna parlemanî û nebûna mûçeyê û ji ber hebûna bi dehan qeyranan dê bêjîn bo referandûmê hêjta ziye. Te rastî vêt referandûm heger tu pisyar her kesekî bikey eger xwe di bin 18 saliyê jî de de nebêjin pa 18 saliyê di dengdanê heye an heqê dengdanê heye. Eger bin 18 saliyê jî de tu pisyar bikey dê hemî bijîne te belê bo referandûmê. Belê ez sehî em ez bi xwe wek şexis ez hizir dikem û gelek jî çêbin gereyan bin erê baş e ev referandûm e berî hingî me hind mişkîle heyn ma em hizir hindê nakin ku ev mişkîle bêne helkirin paşkê em behsê referandûmê bikin. Eger ger ger referandûmê jî harî harî xwe bikin û bizanin ka ev mişkîle yê destê wan de bizanin ka çawa hel kin. Erê ne pêngaveka baştir e yan jî bêjin belê bo referandûmê û mişkîle ser mişkîlê mişkîle ser mişkîlê tu bijî ne bi te bargiraniyek bû hemî ya. Gel referandûmê bes referandûm wextê her cihekê bête kirin her welatekê bû meremekê tê kirin ne ku welat yê parçe parçe bît hindek gel bin hindek gel nebin vê gavê deverê diveqetiya yê ser herêma Kurdistanê ve nîn de referandûm çawa tê kirin û gelek kêşê dijî te kêşê darayî ew ê dî xelkî vê gavê nanîne bi xwe hesê heyva carekê ribeka ratibî dene xelkê referandûm bête kirin an nehête kirin ma çi tesîra xwe nagihîn te xelkî xelkekê birsî. Bo referandûmê belê em gel hindê ne ku bête kirin û mafekê rawayê gelek Kurd e ku referandûm bête kirin. Belê vî demî de pêdiviye arîşilmeyê dîtir bêne berçavkirin. Kurdistan di mêjûyê de diyar bûye ku welatê qurbaniyê ye û bi dehan sal e xewna wan a serekî dewlet bûne. Lê di niha de pirsyar dihête kirin serxwebûn dê bîte rastî yan jî xewneka dirêj e bo xelkê vî welatî. Beşek ji hawlatiyên parêzgeha Duhokê dibêjin beriya referandûm bihête ragihandin fere hindek babetî dî bihêne çareserkirin mîna qeyrana darayî ku niha li Herêma Kurdistanê vegirtî. Ji Duhokê bo Badînan Sad, Hatê Samî.